Silav şeva, şevan no hêvîdarim herkes baş e. Pir kêfxweşim îro hûn li vê derê bername temaşe dikin. Em ê bi hevra cih bide hin nûçiyan û hin analîzan. Ka em binêrin şeva me çawa derbas be. Hêvî dikim baş be li gor dilê we be. Hevalêdara dawiya bernamê de te daxwaz kiriye pir bi kêfxweşî tu têv lê bibî em cih bidin nêrînên te jî şîrovê te jî balkêşin. Heval no eger hûn amade bin em dest pê bikin. Mijara me ya esasî îşev ev e. Yani rojava çewa çima nabe devleteke serbixwe çima nebe em ji xwe bipirsin hin statîstîk hene de kovara diyarnamê de hatine weşandin li cîhanê li Ewropayê kîjan dewlet nüfusa wan çiqasiye û hatine naskirin weke dewlet statûya wan heye Rojavayê Kurdistanê çima nagêje statûya wan dewlet hene bi qasî nüfusa wan bi qasî hêjmara xendewanên li Rojavayê Kurdistanê ne yani ew qas em hinekî muqayese bikin bidin ber hev û du em ê meselê binêrin em ê biçin ji diyarname wan statîstîkan bigirin hevalê me Cemîl Oğuz amade kiriye baş e em hema dest bi nûçiyan bikin ez dikarim viya li ser ekranê jî viya wisa jî bihêlim ne mesele ye ka nûçeyên ku me amade kirine ji ber ku vê nîvrê piştî nîvrê min bültenek nûçe amade kir nûçeyên divê derê de ez dubare nakim tiştê ku hebû hebû hevalê merex bikin dikarin her wê bültena piştî nîvrê temaşe bikin lê piştî wî tiştê ku di cîhanê de qewime em ji wan re pêşkêş dikin na ji Efrînê dîsa nûçeyekî rûreşî heye hêzên girêdayî dewleta Tirkiye kesekî revandine kesekî Kurd êzidî ka em binêrin mesele çi ye dewleta Tirkiye bi tevên çeteyên xwe çima dev ji vê pêkanînê bernadin çi lazim e ji bo wan ji bo ku derbasî medeniyetê bibin zemîna medeniyetê li gorî navenda belgekirina binpêkirinan ya Efrînê piştî Fevzî Ehmed Elî heftê salî ye êzidî ji gundê Basûfanê ê bajarokê Şêrewayê red kir ku mala xwe bide çeteyên dewleta Tirkiye ya dagirker hat revandin yani vî kesî red kiriye ku mala xwe dewrê çeteyan bike çete çi dixwazin jê dibêjin em mala te digirin dikin mizgeft ev jî cûreyekê piçûkxistinê heqaretê ye welatiyekî me êzidî ye heftê salî ye mala wî belkî li gor dilê çeteyan e dixwazin jê bigirin bi darê zorê nedaye ew jî hatiye revandin eynî navendê da zanîn ku malbata revandî heta niha eqûbeta wî nayê zanîn li herêmên dagirkirî bi taybetî li Efrînê sûçên revandin desteserkirina mal û milkên însanan koçberkirina bi darê zorê bi armanca guhertina demografiya herêmê ji hêla çeteyên dewleta Tirkiye dagirker ve didomin em bala xwe didinê li Tirkiye pêvajoyekê heye didome lê eleqa van însanan bi pêvajoyê tune ye dewleta Tirkiye bi tevê çeteyên xwe bi tevê rayedarê xwe tu hesasiyet nîşanê vê pêvajoyê nadin hesasiyet çima sebebî em nizanin tenê ji aliyê me Kurdan ve tê nîşandan ev jî meseleyekî ye li Helebê du leşkerên hikûmeta veguhe sê sivîl hatin kuştin hevan şerekî heye ne şerê Kurd û Ereban e şerê wan ê navxweyî ye van bizanimin her çend li Helebê dor li taxên Kurdan Şex Mehsûd Eşrefî hatibe girtin jî dem bi dem şer û pevçûn çê bibe jî ambargo hebe jî dronên hikûmeta veguhêziya Sûriyê li ser her du taxên Kurda bigere jî li vê derê de şerê ku qewme tevlihevî heye di navbera wan bi xwe de ye tevlihevî belavbûna çekan yani li herêmên hikûmeta veguhêziya Sûriyê berdewam dike di wê çarçovê de di encama pevçûnên giran de kuştî çêbûn birîndar çêbûn ka em binêrin li taxa Miyaserê bajarê Helebê nakokî di navbera du leşkerên hikûmeta veguhêz û cîranan de derket ev nakokî bû sebebê pevçûnan di encamê de du leşker hatin kuştin bi guleyan hatin kuştin li taxa qadî esker jî ji ber nakokiyên kevin sê kes hatin kuştin ew jî sivîl in yek ji wan kesekî de jî birîndar bûye ev li aliyekî ez vê manşetê wisa li ser ekranê bihêlim meqsed rojeva me ya îşev hinek diyar bibe hevan hêvîdarim deng baş e hûn jî silamet in ez vedigerim cem we dara jî dikare xwe amade bike di dawiya bernamê de kêfxweşî em li vê derê wî pêşwazî dikin di derheqê pêvajoyê de temaşevanên hêja hevalên ezîz serokê giştî CHP Özgür Özel diyar kir ku bi vekirina meclîsê re êdî divê serarastkirinên yasayî bi lez û bez werin çêkirin werin pêkanîn serokê giştî CHP Özgür Özel beşdarê bernameyeke televizyonê bû ya Tirk got
pêvajo hey ji bo me hemiyan fersendekî ye. Niha pozisyoneke komisyonê heye tenê godarî dike. Lê ji bo demokratîkbûna Tirkiye lîsteyeke dirêj li pêşiya me heye. Di serê lîstê de jî rewşa girtiyên nexweş heye, rewşa hikûmdaran ên ji ber qanûna têkildarê tayînkirina qayyûman heye. Ew jî erê ji bo van kesên ku di hepsê dane serarastkirinên bilez lazim e. Pişra jî divê qanûna têkildarê tayînkirina qayyûman were serarastkirin. Ev çima xwe li benda Sûriyê digire. Çima eleqa Sûriyê pê heye dibe em fehm nakin. Çi eleqa mesela Sûriye bi rewşa demokratîk ya Tirkiye heye. Tirkiye eger xwe demokratîk bike, di meclisên qanûnê xwe derbas bike, bila bike. Bila nel bendê be ku Sûriye İsrail êriş dike, nake, rojava tevlî hikûmeta veguhêz dibe, nabe, vana meseleyên derveyê Tirkiye'ne dibêje Özgür Özel. Bi qasî dunyayekî kes li benda serarastkirinê ne, yani di rejima înfazê de, divê mijarê de xebat bê nekirin, bi vekirina meclisê re li gorî me divê bi lez û bez serarastkirinên yasayî werin kirin, divê mijarê de CHP wê her tim piştgiriyekî çalak be. Wekî din Özgür Özel çi dibêje, ev komisyon ne tenê komisyona AKP û MHP ye. Komisyon ya meclisê ye, ya milletê me ye. Her çend fikrê me ji hev cuda bin jî, bu vekîlan re em li ser aynî masê ne, em di aynî salonê de tişta guftûgû dikin, ji ber ku ew meclis wêneyê Tirkiye ye. Temamê Tirkiye tepsîl dike. Em jî tê dane, em piştgirî didin vê pêvajî dibêje Özgür Özel serokê CHP. Eger er firsenda îro ji destê me biçe dibêje, êdî nekifşe. Wê dîsa ev firsend li me vegere yan na dibêje Özgür Özel serokê CHP. Hevanno ji Japonya xeberekê heye, ew meseleya Japonyayê êrişê ser Kurdan dikirin, nijadperestî heye li Japonyayê. Ne wekî Avrupayê. Mesela em tên Avrupayê li vê derê însanên me bi dehan salan e dixebitin, kar dikin, nifşa nû pêşketiye. Nijadperestî her ku diçe kêm dibe li Avrupayê, lê li Japonya belkî fêrê serlêdanên penaberiyê nebûne, belkî fêr nebûne însana pêşwazî bikin, nizanim ama adetekî wan heye. Êrişê ser koçberan dikin, bi taybetî jî koçberên Kurd. Êrişa ser koçberên Kurd em zanin ji konsolosxaneya dewleta Tirkiyeyê. Tirkiye naxwaze Kurd li wê derê pêş bikevin, perwerdeya xwe bidin destpêkirin, mafê xwe ên netewî bikarbînin li Japonya. Bertekên li hember koçberên biyanî her ku diçe zêdetir dibe li vî welatî, bi taybetî li hember penaberên Kurd. Kurdên ku li bajarên Kawaguchi û Warabiyê yên li nêzîkê Tokyoyê dijîn, divan me hêndawiyê de hem bi êrişên fîzîkî û hem jî bi zextên civakî yên zêde re rûbirû dimînin. Zarokê min dibêje kesekî ji tirsan nikare derkeve derve. Ev nûçe di Guardian de derketiye, di Guardian ya Brîtanî, aliyê ku dibe navê Alî ye, 10 salî ye, bi malbata xwe ji Bakurê Kurdistanê çûye Japonyayê bicîbiye, wekî penaber li wê derê dimîne, diçe mektebê, xwast navê wî were guhertin, dibêje zarokê wî li dibistanan têne ji dibistanan têne dûrxistin, cîranên wan êdî silavê jî nadin wan. Yani ev Alî yani ne navî wê heqiye di wê manê de dibêjin. Kurê wî piçûk heye, meha tîrmehê li parkekî rastê êrişekî hatiye, derb li rûyê wî ketiye, hate diyarkirin ku êrişkar qeriya jê re gotiye biyaniyan û vegerin welatê xwe. Malbata ku polîsan ji rewşê agadar kiriye da zanên aynî kesî ji Alî re jî gotiye eger yasa nebiya minê hûn bikuştana. Li bajarên weke Kawaguchi û Warabiyê nêzê 3000 Kurd lê dijîn. Divan demên dawiyê de li dijî kargehên Kurdan, dikanên Kurdan, nivîsên bi heqaret têne nivîsandin, restorantan jî vekirine li wê derê, hin malbat li ser medya civakî tên hedefgirtin. Heta tiştekî din jî heye, tê îdiakirin ku hinek YouTuber diçin heremên Kurdan, hew didin provokasyonê çê bikin. Ew YouTuber sedî sed ji aliyê konsolosxaneya dewleta Tirkiye ve hatine kirêkirin. Yasaya nû ya koçberiyê jî zextê dike, ew jî dibe sedem ku hinek nijadperestî bilind bibe. Çi ye divê qanûnê de çi heye? Li pişt vê aloziya li hember koçberan yasaya nû ya koçberiyê heye, hikûmeta Japonyayê par derxistibû. Yasa rê dide kesên cara sêyem serî li penaberiyê bidin, werin dersînor kirin. Li gorî wê yasayê tu cara sêyemîn serî li penaberiyê bidî, tu tê dersînor kirin. Hevanno li Hezexê erê Kurd hene li Japonya hevanno. Kurd li her derê dünya hene.
Li navçe Hezexî Şirnexê traktorekî wergeriya di qezayê de jinekî jiyana xwe ji desta du kes jî birîndar bûn. Li gundê xirabê Sosina yê navçeyê Hezexa Şirnexê traktorekî wergeriya Reyhan motorê jiyana xwe ji desta du kes jî birîndar bûn. Welatiyên birîndar piştî müdaxileya ewil rakirin nexweşxaneya dewletê ya Hezexê. Ev jî nûçiyekî wisa me xwest em bibêjin. Me gotibû li Kurdistanê di nava Kurdan de qirşekî jî bilive em divê we hayedar bikin. Koleja Diyarbekirê heye Kurdî qedexekirî hewanno. Koleja Diyarbekirê ATET. Di çarçoveya 26 îlonê cejna zimanê Tirkî de çalakiyekê li derxist. Çalakî ji bo zimanên ji bo zimanê Tirkiye, ji bo pêşxistina zimanê Tirkiye orta Amedê de bifikirin. Ji bo zarokên temenê wan di navbera 7 û 13 salî de hatiye dayîn, ev çalakî ji bo wî hatiye çêkirin. Di çalakiyê de devîz, pankart ku pesnê zimanê Tirkî didin hatine bilindkirin, dane destê zarokan. Di çalakî de fermana Karamanoğlu Mehmet Bek êk Tirkî ferz dikir. Ji bilî Tirkî hemû zimanên din qedexe dikir, bi zarokekî dane xwendin. Fermana wî dane xwendin. Yani ew axaftina wî, nivîsa wî çi dibe bila bibe. Yani jî ew gotinê wê berredayê em bibêjin, ên nijadperest. Xwendina vê fermanê rêlber bertekan vekir. Di fermana Karamanoğlu Mehmet Bek de çi tê gotin? Ji vir û şin de, li dîwanê, li dergehê, li çargahê, li meclîsê, li meydanan ji bilî Tirkî wê tu ziman neyaxaftin. Malbatên zarokan jî bertek nîşanê çalakiyê dan, rêveberiya kola jî ev çalakî li ser hesabê xwe medya dijîtal parve kirin. Piştî ku bertek reaksiyon hatin nîşandan, ev hate rakirin ji medya civakî. TED kolejî ew jî hatiye protesto kirin. Jaliyê gelek derdoran ve elbet sazî û dezgehên Kurdan jî hene li dijî vê kolejê derketine protesto kirine, gotine Kurdî xeta me ya sor e, kes nikare êriş bike, hem jî li paytexta welatê me. Ev yek, em hema derbasî Filîpînê dibin. Li Filîpînê Viyetnamê bi dehan kes mirin. Bagera Dualua bandoreke giran li Asyayê dike. Li Filîpînê li gorî daneyên fermî 24 kes mirine. Li Viyetnamê jî herêkêm 11 kesan jiyana xwe ji destan. Bilançoya bagera Bualuî roja duşemiyê girantir bû. Bagerê êvara yekşemê bi hêza 330 km di saetê de gihîş peravên Viyetnamê. Banê xaniyan firand, kolan di nava avê de hêştin, dema ku berê xwe da Laosê jî hinekî wê derê qestil bû. Qels bû, hêza wê ket. Li Viyetnamê li eyaleta nîn bîhnê mirovan ji ber babîsokê jiyana xwe ji destan. Herêkêm 20 kes li wê derê hêjî wendan e. Ji bilî kesên ku cenazeyê wan hatine dîtin, 20 kes hêjî wendan e. Zêdeyî 53,000 kes ji herêmê hatine dûrxistin. 4 balafirgeh hatin girtin, zêdeyî 308 sefer. 308 seferên balafiran hatin betalkirin. Li Filîpînê zêdeyî 400,000 kes hatin veguhestin. Gelek kes xeniqîne di avê de. Di binê xirbeyan de jî manek gelek kes jiyana xwe ji destan e, mixabin. Spor çi dibêjin? Her sal herîkêm 20 bager li herêmê radibin. Bi krîza av û hewê re ev felaket hê jî zêdetir dibin û dibin hilweşîner. Hevanna. Ka em biçin Diyarnamê. Baş e, em lê binêrin çi heye? Ez îşev dixwazim xwendinekî bu ara pêş bixim, yani bixwînim. Ev em her heman bikevin nivîsa Cemîl Oğuz bi statîstîkan Rojava û hinên din. Ev nivîsa statîstîk ez Kurdî de înaximê î tenê aydê Tirkiye, ji bo ez dibêjim statîstîk. Yani gotinekî latînî ye. Eger destûra we hebe, destûra we muhaqqaq heye. Çünkü min soz da bûye, min gotibû em Kurdî bi hevra dixwînin, bi hevra pêş dixin. Baş e. Em van îyê Tirkiye em nexin Kurdî, bi statîstîkan Rojavayê Kurdistanê û hin welatên din dibêje Cemîl Oğuz, em hema binivîsînin. Mamoste mala te ava her hebin. Na nexweşîkî negiran e, hinek tansiyonê li min xistiye ji ber çi ye? Ez nivîsa ez vê nivîsê mezin kim? Baştir e ne? Ewsa bikim. Ewsa. Baştir hûnê bixwînin li ser ekranê. Ka amade bin ji kerema xwe re. Bi vê nivîsê em hem di derheqê Rojavayê Kurdistanê de agahiyê xwe berfirehtir dikin, hem jî derheqê welatên din ên cîhanê de û hem jî em Kurdiya xwe pêş dixin.
یا ام چی بکن جاره از عمر خدا نخوشخانه که راه نظامه شوه که من نخوشخانه در باس نبیه نورمال ام ساعت ملجیه اما هن مسئله هنه جانان ده روش بری چی بو نزانم جنش که ووسا بلم بو لیخست از چوب عاجله نهاد بم کنترل دایا یعنی 24 ساعت دبه جهاز دمن داده اری والله بالله چات یسره ما یا یا کردی پر خوشه حقیقتا کردی پر خوشه اجوارا بیجم ملت کرد خود زمانک دایه و مینا دریایه مینا بحره خودی درکه روژه چوم دکانه که مدید دو جن داخفن اما زمانک چوا شیرینه چوا خوشه ممرخ کرد چو پرسی گوتن ارمنکیه زمان ارمنکی چه قاس خوشه آخفتنوی او جی دشبه کردی مینا موزیکیه آخفتنوان ایجا کردی جی وسایه اگر وان آماده من همه به هفرا بیه بخونن هوانا نه چند درکی همه اکران مزین کن ام دست پیدا کن باشه Cemil Oğuz nivîsandiye di diyarnamê de ye heval dikarim biçin diyarnamê hem YouTube'a diyarname heye bişopînin û hem jî wê ez jî qaşo nivîskarê diyarnameyê me ama ez kêm dinivîsînim ji ber xebatê min ê televizyonê vir de wê de min firset nedît ez nivîsê xwe bi îstiqrar bidomînim di diyarnamê de lê ji vir û pêvê ez ê zêdetir binivîsînim heval no dibêje werin em bi statîstîkan li Rojavayê Kurdistanê binêrin lê berî wê çend gotin li Rojava Kurdan dengê zimanê Kurdî bi xurtî bilind dibe li vê derê ku niha ji sedî nodê Kurdan jê hez dike dil dide hêvî pêve girê daye û dixwaze bigihêje miraza xwe erê li wê derê li dibistana serdema perwerdeyî ji bo sala 2025-26 dest pê kir çêwa dest pê kir bi xwendina Sûrûda ey Reqîb kengê dest pê kir çardê Rezbera 2025 roja yekşemî ya ev navê mehan çima Kurdî de herkes mîne hev nabêje ev rêzber meha nihan e ne meha nihan em dibêjin îlon e haqiqeten ev gotinên rêzber ez filan nizanim ez tenê îlon dizanim cotmeh dizanim mijdar dizanim kanûn dizanim û çile sibat adar Nisan Gulan Hezîran Tîrmeh ê min wisa ne tebax îlon îja rêzber nivîsîne ew beşekî me Kurda navê me hinekî cuda dinivîsînin êdî nizanim êwe hûn li gel kîjan nizanim ama ez wisa fêr bûme ji destpêkê ve çima yekşemî dest pê kiriye dibistanê ji ber ku li wê derê hefte wisa dest pê dike mîna welatên Ereb e li başûr jî bi eynî awayî ye yani duşemiya Avrupayê li wê derê roja yekşemiyê ye baş e lê ev rojava û bajarên dibin destê rêveberiya Xweser de ne çend dibistan hene yani dibê ev ne jî ez e yani li rojava bajarên dibin desthilatariya rêveberiya Xweser de ne çend dibistan hene çend xwendekar hene çi qas pirtûk ji bo dibistanan hatine çapkirin mirov dikare van statîstîkan û welatên din çewa bide berhev dibêje Cemîl Oğuz baş e hejmara xwendekaran hejmara Qibrîsa Tirkan îsal tam 713,554 xwendekarî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku dibin rêveberiya Xweser de ye dest bi xwendinê kirin nüfusa Qibrîsa Tirkan ku dewleta Tirkiye ji bo vê derê serxwebûnê daxwaz dike 382,000 kes li wê derê dijî yanî temamê Qibrîsa Tirkan ancak nîvê hejmara xwendekarên li Rojavayê Kurdistanê ye nüfusa Lüksemburgê çi qase 600,000 ya giravên Solomon 728,000 e nüfusa Karadağê çi qasiye 617,000 e ku Karadağ endamê yeketî Ewropayê ye
ev yeketiya Avrupa'ya ji bo Rojavayê Kurdistanê tiştekî nake. Hingavên piçûk ên hin welatan hene elbet ew ne têda. Mamoste û welatên bi qasî vê hêjmarê binêrin. 35,513 mamoste hene li dibistanên Rêveberiya Xweser dersê didin. Nüfusa Cebelî Tariqê çi qasîye? 32,000 e. Tîma futbolê ya Netewî ya Cebelî Tariqê heye, statûya wê heye ku bi vê beşdarî maçên Kupaya Cîhanê jî dibe. Lê Rojavayê Kurdistanê nikare beşdarî civînekî Kupaya Cîhanê jî bibe. Noxteyekî din heye, xalekî din hevano, gelek Spanyolî têne vêgiravê, yani Cebelî Tariqê û li wê derê dixebitin. Loma jî Spanya dixwaze Cebelî Tariq jî bikeve nava peymana Schengenê. Lê li Spanyayê ji bilî Katalonyayê kesî ji bo Rojavayê Kurdistanê tiştekî nekiriye. Katalonya ji xwe ne Spanyol e, milletekî cuda ye. Baş e? Niha muqayese didome hevalê Cemîl Oğuz heqeten lêkolînek pir xweş kiriye. Binêrin. Dibin rayeya Rêveberiya Xweser de 3647 dibistan hene. Hemû nüfusa giravên Falklandê 3800 kes e. Yani hêjmara nüfusa welatekî bi qasî hêjmara ew ye dibistanên Rojavayê Kurdistanê. Yani hûn li vê skandalê dinêrin, li vê şermê dinêrin. 4 milyon Pirtûk welatên 4 milyon tune binêrin. 4 milyon Pirtûk hatine belavkirin. Ji bo serdema dibistanê 4 milyon heb Pirtûk hatine çapkirin. Ev hêjmar ji hemû welatê Hırvatistanê ku 3 milyon û 871 kes e zêdetir e. Hêjmara Pirtûkên Rojavayê Kurdistanê ji nüfusa Hırvatistanê zêdetir e. Serjimariya Gürcistanê 3 milyon û 700 kes e. Uruguay 3 milyon û 554 hezar e. Nüfusa Ermenistanê 2 milyon û 981 hezar e. Serokê Ermenistanê hê meha borî li koşka spî mîvanê Serokdewletê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump bû. Acayip lêkolînekê kîfam jê re hatiye. Binêrin. Statîstîkê em bêjin. Filîstîn di serî de Tirkiye gelek welat dixwazin wekî dewleteke serbixwe were nasîn. Ji 5 milyon û 400 hezar kes pêk. Yani Filîstîn hemû piçek ji vê hêjmara Pirtûkên ku Rêveberiya Xweser îsal çapkirine zêdetir e. Li vê herêmê hemû pêkhate bi zimanê xwe dersê dibînin. Yani basa Rojavayê Kurdistanê dike. Ders bi 3 zimanên sereketê dayîn. Kurdî, Erebî, Suryanî. Di dünyayê de herema bi tenê ku Suryanî lê zimanê fermî ye Rojavayê Kurdistanê. Cemîl Oğuz dibêje ew qas statîstîk bes. Dünyaya ku di nav da welatên nüfusa wan bi hezaran e, erê bi hezaran yani bi qasî bajarokek Qamişloyê tunê ne, erê ew dewlet bawê fermî têne nasîn. Li netewên yekbûyî 393 welatên endam hene. Mînak Danîmarka. Danîmarka nüfusa wê 5 milyon û 977 hezar e. Nüfusa Rêveberiya Xweser jî bi qasî Danîmarkayê ye. Lê ev der ne jaliyê netewên yekbûyî ve ne jî jaliyê Danîmarkayê ve hatiye nasîn. Mixabin rewş bi vîya we ye. Ew qas gel, ew qas ket. Lê li aliyê din statûya ku li dunyayê hê jî nayê nasîn. Hê welat hene hevano. Liechtenstein heye, Liechtenstein heye, Lüksemburg heye. Gelek welatên din hene, ji were bêjim. Belkî vê derê gelek dewletên din hene. Nüfusa wan nagêje milyonekî. Nagêje 100 hezarî jî ama dewletin. Di dunyayê de hatine naskirin. Perê wan heye, statûya wan heye, serokwezîrê wan heye. Di tevlî Kupaya Cîhanê dibin. Tevlî Eurovizyonê dibin. Huzûra wan, aramiya wan heye. Ama ême hêjmara me gîştiye 40 milyonî em behsa temamê Kurdistanê jî nekin. Rojavayê Kurdistanê bi 5000 nüfusa xwe
به 5 میلیون نفوسا خو د دنیای ده هجی نهاتیه ناسکرین و یا سکانداله هواننا و نیوروی مباحثا مولدووا کر مولدووا 2 میلیون و تشتکیه نفوساوی ایرو هلبجارتنه خو چه کریه دو هلبجارتن چه ببو آلیگرین اوروپای بسر کت mesela 2 milyon u tiştekiye nüfus alan. Parlamentoyan da set kursi he. Yani meru van numuneyan dikare zedetir bike hevanno. Naha dibêje mixabin rewş bi vî awayê ew qas gel ew qas ket li aliyê din statûya ku li dunya hêjî nayê nasîn basa Rojavayê Kurdistanê dike. Naha em statîstîkan welatên heyî rewşa rêveberiya xweser dayinin aliyekî em gotara xwe bi gotina hevseroka destî ya perwerde û fêrkirina ya rêveberiya xweser ya demokratîk bi rêz Semîra Hecî Alî temam bikin. Ew li ser perwerdeyiya îsal wisa dibêje. Îsal wê beşa duyemîn ya materyalên serrastkirî ku balê dikişînin ser pêşxistina ramana rexnegir, perwerdeyiya sivîl, zanist û ziman werin dayîn. Mafê her zarokekî heye bi zimanê xwe dayîkê fêr bibe. Merhaba var baş. Heval Bedranê var baş rêz û silav ji bo hemû bînerên te. Mala te ava. Çewan ye durma te halê te? Ez başim gelek spas hûn çawanin? Dengê te çima ji kurva tê? Ez nabîsim. Nava çawa ye dengê min? Baş e. Na baş e. Baş e. Te Ranekî çawa ew kim? statîstîka ku min ji diyarname girtibû te çawa dît? Balkêş e mirov dikare Rast e balkêş ama te rexnek li ew ê kir li çi bû kir li zimanê Kurdî? Na tenê ew hebû gotina statîstîk ez bi îyê dest pê nakim ez bi sêyê dest pê dikim. Durust e rast e. Min got qey kan ji ber ku di zarabê soranî de kan her tişt pir tê bikaranîn. Kan yani mesela tiştekî pir be mamoste be mamoste kan. Karê aynî yani di soranî de di rêzmana Kurdî de dibêjî tak û ko. Yani ko be meselen babetekan meselen bêjin dibistanekan meselen em bêjin jmarekan bûlo şar yani şarekan. Di kurmancî de derekî de tê gotin mesela dibistanên me. Alê rast e. Ne di kurmancî de di guhere rast e. Kerem ki tu derheqê Rojava me da di derheqê Rojavayê Kurdistanê de derheqê meseleyên cuda da hevdîtin li Amerîkayê çî bûn muheqeq serê te de analîzê te li hev kom bûne. Wallah li gor analîzê min ez herim Amerîka bêjim yani ez wilo difikirim Erdogan bi destê betal zivî ez wayê dibînim ama tiştek jî heye yani li gorî xwe meselen êriş bikene yani tu zanî amadekariyê wilo bikin û êriş bikin bêyî ku Amerîka û bêyî ku Ewropa jî bide qebûl kirin zaten eke êrişî bikin bi rastî jî yani ti kes ji me re naye şerkeye yani me mecbûrim xwe şerkim. Yani eviya heye yani ev telîke ez dibînim ew bi rastî jî yani ji ber ku dewletekî xetar e yani Kurdan nade qebûl kirin çi qas wilo xwe nîşa dike yani ez wilo difikirim yani li Amerîka bi rastî jî bi destê betal Erdogan zivira yani eviya dibînim ji aliyê Rojava em bêşin. Ama qîmetekî pir mezin da Erdogan Trump. Ez wilo nabînim qîmet dabê wekî hinek kes an medyayên AKP wilo dibîne yani bi rastî bê qîmet kirt. Mesela na dibêje mesela yekî ji wan re bê qîmet kir dibêje behsa saxtebûnê hilbijartina dike ya mesela dibêje Erdogan di saxte hilbijartinê saxte de baş fêm dike yani çend sala tu tê dibî 30 sala dibî serok bi saxte û bi deg û dolaba tu dibî serok yani ev yek e yani tu zanî du eger te dîqet kiribî Trump li vê derê pişt rex ala Amerîka ew jî danabû ev 35 li vê derê vêkir te dît ev jî ew jî mehnaya xwe pir heye tu zanî yani ama ji bo ew meseleya Sûriyê tim dixe barê ser Tirkiye ji Tayyip Erdogan re tim dibêje baş e dibe te Sûriye guherand Ehmed El Şara dibe te anî wê derê ew amedekariya çi dike nizanim
نا اما آمادەکاریە تشتێکی ناکە توزانی ئامادەکاریە چ دەکا و عاقڵە ینی توزانی مثلا تخوازن ڕاستیەک هەیە ئیسرائیل بەری دەمە لە عەسەل نووسڕ و حیزبوڵڵا خست و پەیامێکی خورد شاندبوو ji بۆ ئەسەد گۆ ئەگەر کە تو هەلنەوەشی نەڕەوی ئەزێل تەژی بێخم تە بکوژم توزانیە بڕاستیژی vêca niha ew mesela Sûrî hemû dixwazin pêxin min lê Erdogan û min lê Tirkî de ji ber Rûsa tizanî yanî dinyayê de jî dibêje navê Tirkî xerake dibêje min tiştek nekir me nekir dewleta Türk ew Sûriya xerake yanî ji bo Putin jî ji bo Rûsya jî vî dibêjin ev mesele yanî belkî wilo dide ji bo Tirka di navxweya Tirkiye de Erdogan belkî wilo bibîne mezin û em wan kirin û me Sûrî xerak kir ama newle Ama dara tiştekî hê qebûl bike Ahmed El-Şara rewabûnê bi dest xist meşrû bû li Amerîkayê Wala rastî heval bedirin mixabin îtir ev dunya wilo ye dizanî min nivîsan bû bi filîm dîpê derê min got îtir ev demokrasî û însanetî û ev Ewropa û Amerîka yanî heta duhî jêra digotin terorist ew 10 milyon tu zanî xelat ji her kesekî cêyî wî bide nasandin dizanî $10 milyon hebû yani ev jî rabûna li New Yorkê ji xwe re digere di nav kuçe û kolanê New Yorkê de yani ev ya jî heye mixabin vêca bi rastî jî gelek Kurd fêrm bikin min çend cara te gotiye yani min ev ne cara pir ji mêj ve vê yekê zanim tu zanî tu xwe bidî selmandin yani li kar jî wilo ye her derekî jî wilo tu xwe bide qebûl kirin xwe bide nasandin û her kes te qebûl bike tu nekî nike Xeterî heye gelo ev peymana dehê adarê qismekî ji bo fayda Kurdan be jî êdî piştî vegera Ahmed El-Şara ji Amerîkayê êdî ew ê zû bi zû pêk neynin yani êdî menfaeta wan di peymana dehê adarê de tune ji ber ku dehê adarê wextê hatî imzêkirin destê colanî di xwîna Elewiya da bû lawaz bû zeîf bû mecbûr bû îmze bike bi rêzdar Mazlûm Evdî îja niha wextê ku destê wan hinekî bihêz bû rewabûna xwe jî bi dest xistin hin derdor dibêjin êdî xema wî nine peymana dehê adarê pêk bîne pêk neyne ew tenê tiştekî dixwazin bila qese de xwe belav ke daxilê artêşê bibe sazî û dezgehên Rojavayê Kurdistanê ji tevlê hikûmetê bibin û xilas rastî ew e yanî heval bedran tu zanî çawa ye meselan Kurd jî hinek tişta şaşî dikin dizanî hindik min bi rastî tevgera apojî wilo nedîtbû yanî dizanî feqîrin hinekî di sasetê min her tim wilo dikir tevgerek di nav Kurda de hebe tevgera apojiya lê mixabin ne wilo dizanî xepandin zû tên xepandin jî bi rastî jî meselan yekî ji wa ew ê çûn wê derê bi rastî Amerîka nexwastibû yanî wana gere hinek tiştî bifikirî bana çima wê demê dime dibe wê derê wile dikin yanî mixabin yanî em têkevin hindik tişta yanî dizanî ev yek e dû ez jî wilo difikirim yanî wana dibêjin mesela bi taybet Qeter tu zanî bi xutî parê wan e lobyekî mezin li Amerîka heye yanî pare pirastî li Amerîka dewrê xwe dibîne tu zanî rolê xwe dibîne ji bo wê jî mesela Qeter pir li ew di aliyê pare de li Amerîka dixebite ji bo ku Ehmed Şerih bide qebûl kirin Amerîka û zaten qebûl jî kir û hêdî li dijî Kurda jî yînî ew ê Kurda jî têk bibin xweseriya Kurda jî têk bibin kartê wan jî hene ha heval bedran tiştekî te ra bêjim kartê wan e me tinê niha mesela Rojavaya Kurdistanê ber İsraîlî henekî sekiniye eger ne kartê Ehmed Şerh û dewleta niha Sûrî pir xurt e ha rabêjim ji ber ku wana dikarin şerê niha dewleta Iraqê ya şiî bikin û têk bibin û dikarin jî ha Amerîka wana li pişt bin mîne çawa Esed derxistin dikarin dewleta şiî li Iraqê jî têk bibin armanca İsraîlê Ewropa jî ew e yanî Amerîka jî ew e yanî ev dikare aliyekî zeîf be ji bo Rojavayê Kurdistanê yanî en kêm çi nekin wê reqa û dêrejûrê ji me jî bistînin wê çaxiyem diqamî şûrûda dimînin zaten Kobanî jî çemberekî girtin hêne ew xwe zeîf gerû yem gerû me yanî vê derê hemûlo ne Koban ez dibêjim qey Rojavayê Kurdistanê wê pir nehêsan be maneviyeta Rojava gelekî zêde bilind e ji bo miletê me Bakurê Kurdistanê jî ji bo başûriyan jî yani ez dibêjim êriş çê bibe hele hele colanî û bi tevê çeteyên xwe qet nikarin êriş bikin belkî tu zanî rast te ra me ama tiştek te ra bêjim mesela nêzekî mîna Daişê êriş dike ya
بەریک و ئەمریکا ژیوەرە و نافشەریدا یعنی مە لە بەرخۆدا مەشارێکی پڕ مەزن کرد نەولۆیە ئەمە تشتێک دیە ئەگەر وڵاتێن مینا ئەمریکا وانە گڵۆپێک کەسێک ژوانە هەلکەن ینی تکارن هات تشتەتەڕا بێژ روسیا ناهاتیە قامیشلۆ بجی دەبێ ئەو باڵکێشێ وان دەمێ داویێدا ئەوی مەسەلە تام چییە ئەمریکا چێ وەڵام با کەسی فێ قستیە ji رووسیێرە ji بۆ وەرە هەرێمێ يعني هێژی پرسەکە دنێ ینی هەندە جارا زوولەوە ینی هەواڵە دژی من مەڕا دەبێژن مەسەلە نا رووس لە قامیش و دەرکەت بەرێمە دەگۆ تەمامە ئەو رووس لێ دەرێ منانی وێ دەرێ بخواتن وێ دەرێ حکوومەتە سووریانێ وێ دەرێ نا حکوومەتە سووری لێ دەرێت تنەیە ئەرتەشە سووری ئەرتەشە رووس دیسە هاتی قامشلی ji بۆی ئەم فێم ناکەن بێ تشتی ینی ji ber ku ئەگەر ku bê ئەمریکا bê pirsên ئەمریکا کووردا رووس ئانی بەرێ بڕاستی jî tehlîkeyê ji بۆ me کووردا ji ber ku dijminaatî tu zanî dijminaatiya çixasî wilo jî bibin dijminaatiya Rusya û İngilîz Amerîka her tim heye dizanî yani dîrokiye tenê tiştekî ez ronî bikim mesela niha diyarê ku tê lêkirin di navbera Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê de hate gotin ku rêveberiya Herêma Kurdistanê vê diyarê lê dike lê daxuyaniyekî hatiye ji fermandariya giştiya Iraqê dibêje em di nava meselê de ne me biryar dê em diyar lê dikin tiştekî wî şeklî heye yani Iraq ketiye nava meselê weke dewlet êdî haziriya çi dikin gelo dixwazin dor li Rojava bigirin teng bikin mesela ambargoyê de ji bo birçî bihêlin ji bo wana mecbûr bikin ku teslîmê Şamê bibe yan jî gelo êrişekî çê bibe beriya wê hazirî dikin vaya hemî من ji ber da gelek kes heye belkî serveyekê nefikrî be min gotiye yanî niha piştî ku em zanîn dewleta niha Iraqê dewleta şîîye dewleta yanî alîgirê Îranê ya rastiyeke tu zanî yani her tim êku bikarîbin müdaxeleyê vê dewletê bikin ha yani vê dewletê jê bibin îlla dikarin ancak mîna Sûriya Daişî û Nusra û Musraya çêkin fêm kir êwane jî ji bo çi bikin karêwanîne yani gere ew çete û teroristê li Rojavayê li Sûrîne bizivirînin ku dere bizivirînin ser ew ser Iraqê zanî ama pêşiya wan de snûrek heye Kurdin yani zanî yani eger ku ew çê bibe aliyekî biçîk heye eger tu nêzîkî de aliyê enbar de hinek heye ama ew xas têra wan nake dewleta Iraqê dikare şîî dikarin wê derê bitin li ber xwe de eger hema snûrê Rojavayê Kurdistanê jê rave ve çaxê pir zeîf dibin tu zanî nikarin li snûrekê ew xas mezin berxwe bidin li ma jî ez dibêjim eger ku pîlan û projeyên Amerîka bi rastî jî İsraîl û Ewropa wane ew be dewleta şîî Iraqê niha têk bibin û stûna bizivirînin ser desalan vê çaxê zehmetiya pêş Rojavayê Kurdistanê mezin dibin pir jî mezin dibin ya dara rêxistinê Rojhilatê Kurdistanê li hev civiyane mesele çi ye yani hereketekî heye hinekî aktif dibin di van rojên dawiyê de li hember Îranê li hember Îranê lê têxin xwe dîsa li Îranê têxin û li nayêlin yani yani li Îranê têxin yani li cara pêşê mezintir lê dêxin û ew şaperist hene ew jî civîneka mezin çêkirin li Munich ew jî xwe amadekirin û ewedî jî hene navê wan min bîrkiriya hêzekî dinî wan jî heye hene İslamî ne yani ne jî cê bawerê ne pir wan jî civînek li Albanya çêkiriye ew jî civînekî mezin çêkiriye û Kurd jî xwe hazir dikin ya mecbûrin yani tu dibêjî Kurdan istihbarat girtiye bihîstiye ku li Îranê guherîn çê dibe şer ji nû ve dest pê dike ji nava êdî yeketiye xwe çê dikin Valla tu zanî heval bedran İran tu zanî İran tiştek İranê de nemaye ambargoyekî mezin heye millet hemû birçiye yani eger dû hêz kevin nav bajarê de bi rastî jî her millet radibe bixwe li Îranê radibe yani çiqas bêje zame heye o me heye ama ew mesele rast em ê çawa bibin wextê êriş çê bibe İran hilweşe ew eger em xwe amade bikin hem Kurdên partiyên Rojhilatê Kurdistanê hemû amade bin zaten heye zame heye yani em ê çi bikin em ê Îranekî demokratîk ava bikin problema min ya herî mezin vê demokratî bûnê û em Sûriye naxwazin perçe be û Tirkî naxwazin parçe be problema herî mezin a min bi tevgera apojî eve bi rastî jî mixabin
يعني هێش ئیران ناتێ ڕووخاندن هێش هێش ئیران تشتێک نەبووە تەفگەرە پژاکە دەبێژەم ئیرانیەکە دیموقرات خوازن یعنی بڕاستیژی ئەفش بۆ من پڕحێت زیانی من تێشینە بڕاستی نەتنێ ئەزژی ینی پرانیە وڵات پارێز و لۆ دفکر مخابن يعني مثلا ام چەند ساڵە يعني ئەگەر ئەم ڕاستیژی گەرە بێژن يعني ئەم چەند ساڵە دەبێژن پارتیا دیموقراتە کوردستانە عێراقی و ئەولۆ نەولە ئەم وانە ددەن عێراقی بوون نایە ڕۆژاوای کوردستانی بخواهانینە لە سێ مێلکە ئاڵای سووریا ئاواکردن یعنی تشتە نابە ئەمە بڕاستیژی ڕۆژاوای کوردستانە دەبێژن پارچەبوون ناخوازن و تشتێک ناخوازن بخوازن بە سووریا ڕابنیان بەدران پرۆبلەمێکی مە کووردا پڕ تشتەیە یعنی ئەو پرۆبلەمە هەیە ئەوە هەری مەزنە يعني توزانی چی ئەم بەرژەوەندیە خوا نابینین ji ber ku dilê du Erebanê êşandin dilê du Turkanê êşandin em hende tişta nabêjin tuzanî ev jî ne baş e ji ber ku di aliyê navxwe de zerre dide te zanî na meselen di aliyê hemû da her medyaya qedep pê mêzeke çi dilvîsîne ji ber ku medyaya qedepê tu mêze neke ava medyan jî K24 û Rûdaw ha medyayê pirt xurtiyêwane hene sosyal medyada her çi dibêjin didin dibêje ev ya ew Kurdistanê bûnê naxwazin rojava naxwazin tesîr li gel jî dike yani bi rastî jî gel çawa kek gel çi difikire wala gel ku ez çawa difikirim na min got min xabin hewlo jî wilo difikirin wilo dibêjin meselen yani ji ber ku tu zanî heval bedran tiştekî dî jî heye na hinek amaje hene ولا ددم نشاندن مثلا سروقا بود بيجي بلا خورتين في اوروبا بقرم ابيك نولو مثلا دبيجي تشيكا بردن تمام دبيجي بك كجي خور رسمي قلت يام تشيك بردن يعني نهات سبر روجي يعني اف اشتي هلوشه تو تشات جارك دني تشي جنب خورتي كور بيجي ورا مش بو كردستان الشرق اب زررك مازن د عاليه د دمكادريش تزرر د پر تفقرا بوجي تو زانی چی بیه؟ ناوبنکاریه ترامپ نتانیاهو جی قطری لبورین خواست از همه ویژه هوالا را پیشکش بکم هوان نو سروک وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو د جیبین خواه به سروک آمریکا دونالد ترامپ را لکوشکا سپی برای تلفونه لبورین خواستیه جو سروک وزیر قطری محمد بن عبدالرحمن پیشتی جیبینه کوشکا سپی پلان ترامپ یجبو به داوی کرنا شر لغزه اشکره کر لبورین دما جیبینه لقصر سپی ده هاته خواستن بنیامین نتانیاهو ایرو جارا چارمین دوی سالی ده سردانا کوشکا سپی کریه به دانالد ترامپ را جویای مجارا سرکه جوینه گفتگو کرنا آگربستا لغزای بو به وی وسیله جی تلفن قطری کریه لبورین خواستیه تو چه واد بینی داره چه واد لبورین خوازه مجبوره ما لبورین نخوازه بخوازه جی عینی تشتک فرق هيا ذاتن اگر تو دقت کی اسرائیل کتی نیوکا غزه ده يعني پشتی چه حماس خلاص بود چتک حماس نامه دست حماس نامه و اسرائیل علی خان یونس و علی اوجی او جمج ده بگرتی علی حدود مصر و دعوش زادن ده او نکارم مشن يعني تو دفکری اسرائیل لغزه در کوا یکولو دفکره فقیره اما تخوازن في اواي حماس او كنكو او ديلي دستوي دانا نكوج ذاتا اسرائيل بنيامين نتنياهو حكومه دبيجه او عسكري تخوازن دركبن امر ربدن وانا هرن كودا هرن انجي هرن تركي قطر وسوريا تشتكي دركي تونه بالكيشه وکشینا اسرائیل تخواستن امریکا جی اسرائیل خواستیه کج غزه در که و اسرائیل و غزه داگر نکه بخواه گری نده یعنی الحاق نکه به دامزراندن کنترل و آرامی جالی هزم پاراسر یر اسرائیل و لگوری پیوان قناخ تزانی تشتک ام بزانبن حوال بدرا تشتک ام بزانبن نها ویست بانک تزانی ویست بانک داره بلکی حوال نزانم او هرما كنت كبسر أردني تزاني هرما سر أردني تماما كنترول إسرائيل ده لكوشان ماله ده بخوازه كي بگره كي بده كي برده كنترول أوي بسوي داره ده هي نها إسرائيل چه دبيجه تمام دبيجه إسرائيل أما غزة جي بري ندكاري
تێبکەوە بەر حەماسێ و زەحمەتی هەبوو نە هەر نەتکاری بڕاستیژی تێکەوێ دەرێت زانی نەها عینی تشت لە ئالیە میسرێ ژێگرتنە لێ دەرێ قەرەقوڵ لە مەزن ئاواکردنە ڕێوانە گرتنە هەر کەس بیک و بخوازە ئالیە غەزەدا بە ئیسرائیل نکارە دەرباس دابێژ دەزادە نکارە نها لە غەزەژی دەما ئیسرائیل دەبێژێت بدلێ خوا کی بخوازە کی بگرێت تەمام یعنی خلاص یعنی ئیسرائیل بتخوازە يعني نهاد بيجنم دولة إسرائيل فلسطين قبول كم بر إنسان فهم ناكن بيت كدر داد شيء مثلا فرنسا قبول كريا أما فرنسا كدر داد شيء لفلسطيني ده أو سفارات خانة خوابك يعني نكاريا جبر كسنوري حمود كنترول إسرائيل دايا جالك هوالي من نو هاتن هوال نو تب بخير هاتن هوالي كنو هاتن تبلي مبون از جوار ایجاد کم وی قنالم پیش بخن اولی نبونه آبونه هیجی ببن آبونه و ای ببن اندام ببن اندام دمین پیش میدن خازم برنامه تایبت چی بکن دارا نیتا مهیه ام دوی دریده ساعت 21 دا جارنان هفته جارک 4-5 روزنامه‌وانین وسا جهاتی ای کردان ام بین جمع هف وسا ساعتی که بداوی ام نقاش سیاسی بدن دست بیکرن ایدی علاقه بینه نبینه نزانم ام تشتكو صاد خوازن شي بكن والله تبعي شما نابا لا تكاري هر پارچه كردستان جيبيني اما براسي هبال بدهنگل فكري خواز آزاد بيجن يعني ارمانجه و يعني اگر مرو فكري خواز آزاد نبيجه يعني وي چاقي زحمت دبا نها انسان كتن و دري شرووت كن داخفن گریدان وان به طور خصنا کی راتونه مروین تماما آزاد فکرن لگوری خود فکرن و اوه لدجی هفجی اوه باخفن محقق و فکر وان هفودو نگره يعني والله از تفکرم يعني پر باش دبا تشتاكي دي بيجم هبال بدران سرمهين كردي تخوازم كومنتك يقر او هبا سرمهين كردي تقو از او تمام از براستیجی از مهن کرمانجی نزانم اما بسورانی خوازم تشتکی بیجم تمام نا 12 مهنه د زاروی سورانی دا اما پر معنای خو هنه لماجی از نزانم چه دبه چه نبجبر کنه کرمانجی جی ریا خو گرتی او جی زحمت تزانی مثلا ليه د كرد السوراني دا براستيجي برخوش المهن كردي دا مثلا خاكليوا قولان تزاني معناه يا اخوان انا مثلا حزيران تزاني جو نا حزيران جو زردان مثلا جو زردما جو زردبا جو زردان في مهيرا دبيجني مثلا بوش بار دمها بوش حشق دبا دبارا الرياضه تزاني يعني اب ما حموما مثلا قلاويش دماكو هيش نا بايس نا اوهاتيا يعني هافين خلاص نبي دنيفي دا يعني معناه يا مثلا سرماورس مثلا تزاني دما سرماتي داره ومهي تدبيجي هن عالية ما كرمانجي جي قرتنا يعني نها ما كرمانجا دا ام دابش بونه هنجمه ومهي تدبيجي وانا بكارتينن هنجي ومهي كومغوت وانا بكارتينن بس جلاوج كيجان مه جلاوج ما ششه او حزيرانه مثلا آره مثلا نامس که مهین زبستانه هم بیجن مثلا دما زبستان دی بیجه مثل سرماورس پاش دی بچه بفرانبار یعنی دما بفر دبارات زانی وی مهی بفرانبار تی بسراجیرا دی بیجن مثلا ریبندان دما ری شخته و ری تنگرتن يعني بزان يعني معناه كي برخوش براسي جبو كرماني جي از ولد فكرم يعني بيشترى ريبندان رشمته يعني رشمت دماكو مثلا ها زبستان دكبا ودبا بهار نبويا بيدري دار رش دبا دنيا رش دبا يعني براسي يعني معناه يقبر انا استرحز بدكم سوراني زياده ترحز دكم كرمانجي مالتي افا هر تجي مثلا قولاني امسكن دماغ قلبه دبن مثلا زاني دماغ قلبه دبن يعني دهات بنا منا تبع دات ودا مي خلكي اقناع كي كرمانجا جي اقناع كي ام حميد سوراني بكاربين والله بالزحمة يا اخوي حتى دولة سنوري ما نبها البدر مخابن اما يعني زاربه سوراني دا باجي نزي جي اخوي قلت يا مخابن باشور هيج او نكري نجبركو هيج او نيسان وايلول وايار وما يرى بكارتينن يعني او السرياني هنا ذاتا السرياني فقير بونا وانا ما كرتيج دس ما هو اوي وانا برندا
Malatya ava. آره Kam çünkü navê me ha ser navê me ha me li hev nekiriye. Ser gotina pêşeroj û paşeroj me li hev nekiriye. Ser pir tişt hene me hêl ser li hev nekirine. Mamoste Malatya ava dara her hebî. gelek gelek spas. Silav rêz ji wara şkerema xwe re bibin abone ez viya îsrar dikim tiştekî zanim ji were dibêjim. Bibin abone em mezin bikin vê kanalê demekî kin de. Rêca min tenê ji we ye tiştekî zêde naxwazim ya. Ew qas. Tamam bu 24,000 başa. Ya nekê me zarê xelkê xwedî milyon abone ne. Tamam eval vedin gelek spas. Rastî ev jî îrew şev jî baş bam henekî xeberdar. Erê dem baş silav.